Bîner û bînerên Dengê Emerîka, dem baş, ez Zana Umer di bernamak taybet de carek din ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bore me. Vê carê ji kampa Waş û Kanî ya taybet bi derbiderên Serê Kaniyê li ji navçeya Hesekê em bi we re ne. Mijara me, 13 sal ji şerê Sûriyê derbas dibe. Hîn jî çareserî dûr e. Gelo piştî 13 salan şerê navxweyî rewşa Sûriyê çawa ye? Rewşa herêmên Kurdê Sûriyê çawa ye? Nexşeya kontrolê bi çi rengî ye? Wekî din gelo hewlên çareserkirina siyasî gihiştin ku? Şerê DAIŞ'ê û rewşa DAIŞ'ê li herêmê çawa ye? Ev mijar û mijarên din li gel mêvanê xwe em ê gotûbêj bikin. Birêz Şêxmûs Ehmed berpirsê Nivîsgeha Karûbarê Koçber û Penaberan li Bakur Rojhilatê Sûriyê, Xezna Nebî Rojnamevan û Mesûm Îbrahîm berpirsê Federaliya Mafê Mirovan ya Sûriyeyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Spas ji bo beşdariya we û erêkirina we tevlîbûna bernama taybet Dengê Amerîka din. Birêz Şêxmûs ez dixwazim ji cem te hinekî dest pê bikim. Gelo rewşa Sûrî niha piştî 13 salan ji şer çawa ye û çawa dibîne? Belê, li gor raporên Netewên Yekbûyî ku di vê meha Adarê de derketî ji xwe rewşa Sûrî kampaxtir bûye çunkî şer û pevçûn yanî ji destpêka em bêjin payîza sala borî de yanî vê salê de gelek êrîş û şer derketine. Wek ku tê zanîn li Humsê li Akademiyak Leşkerî ya Dewleta Sûrî di wê di di texrîca dewrakê de wek tê gotin di şerên Dirawnê de gelek efserên dewleta Tirk Sûrî hatin kuştin. Ji xwe piştî wê dewleta Tirkî wek herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bi êrîşên him dronan him jî balefirên şer ji xwe ev her du bûyer ya du jî dewleta Sûrî, artêşa Sûrî û hêzên Rûsî ji xwe êrîşî em bêjin koalîsyona ew opozisyona Sûrî li herêma Rojavayî Feratê kirin. Dewleta Tirkî ji xwe di şerê vê derê dikirin. Evaya bi rastî gelek bûyerên him ji hêla ewlehî him ji hêla mirovî di xwe re anîn. Ji ber wê li gor rapora Neteweyên Yekbûyî ku derket ne diyar e rewşa Sûrî piştî 13 salan kayê bi ku dihere, çareserî ji bona wê tev ku di 2015 de ez bawer dikim biryara Neteweyên Yekbûyî di do 54 derket ku şer gerek bê rawestandin û hemû kesên ku derketine cih û warê xwe gerek bizîvirin lê mixabin heta hana. Em ê bê ser biryarên Neteweyên Yekbûyî çi derbarê yên mirovî de bin yê siyasî de bin. Em xeza dixwazin vê pirsê bikin. Nexşeya kontrolê ser erdê piştî 13 salan şerê Sûriyê çawa ye? Zana binê tenê tu destûr bidî ez çend gotina bikim ser gotinên birêz Şêxmûs zêde bikim ew jî rewşa şerê heyî çi ye? Ji 2000 yan jî ji destpêka aloziyê Sûriyê de heta niha alavên şer hatin guhertin, terzê şer hate guhertin û yê ku her ku çû zerar zêdetir kir ew jî nedîtina çareseriya siyasî ye û îsrara li ser şerê leşkerî yê ku li herêmê dewam dike çi bi wekalet çi jî fermî her kes di aliyê xwe de dimeşîne. Ev xeteriyana hîne hene dewam dikin û wê hîne jî dewam bikin ji ber ku her kes di mijara dîtina çareserê de nedîtina çareserê de îsrar e. Alavên şer weke ku me got hatin guhertin yê ku berê li herêmên rejîmê dihatin bikaranîn niha terzekî din e yê ku li herêmên din yên di bin destê dagirkeriya Tirk de hebûn niha bi dest bi terzekî din e yê ku niha li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê li dijî gel li vê derê têne dîtin bi terzekî din e. Hema di nav vê de min ji te re herêmên ku hene jî xerîta nexşeya ku heye jî got. Heger em destnîşan bikin. Belê. Ez ê ji te re vê bêjim yanî yek aliyê rejîma Sûriyê, aliyê rejîma Be'sê bi xwe ye, herêmên Şamê û her wekî din yên ku girêdayî nîzama Be'sê ne. Û di vir de siyaset, aborî, civak hemî bi terzekî din e. Rewşa leşkerî bi terzekî ku pir zehmet e. Herêmên ku di bin navê opozisyonê têne binavkirin, herêmên dagirkirinê yê di bin destê dewleta Tirk de ne. Ev di herêmê bi herêmekê ne. Yanî di wir de çeteyên DAIŞ'ê jî hene, di wir de serçeteyên DAIŞ'ê jî hene û di vir de di bin navê Artêşa Azad a Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ku di bin navê opozisyonê de li wê derê ewna jî hene. Çima vê dibêjim? Ji ber ku we dît di demên dawiyê de çiqas serçeteyên DAIŞ'ê di ve herêmên dagirkirî de yê ku di bin destê ya jî di bin kontrola dewleta Tirk de ne di nava du keviran de disa bêjim. Ev jî li wê derê di herêm bi herêmeke ne û herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ne ku niha em li vê derê ne. Ev nexşeya hemî jî li gor cografiya ku tê de ne, siyaseta ku lê dibe, rewşa jiyanî ku lê dimeşe û rewşa leşkerî ku lê dimeşe jî hemî di çarçoveya şerekî cî û siyasî de li mentiqê tê meşandine. Ev her sê herêm li yek cih kom bibin. Daxwaza gel e. Yanî herî kêm ez weke Rêzdar Şêxmûs ku pişt da hinek raporên navneteweyî ez dixwazim pişt bidim raporên ji devê gel derdikevin. Hinekî di vê çarçoveyê de. Yên dayîrekî qir'a. Yên ji erdê me jiyan kirî. Belkî yê herî zêde erkê me ev e. Ji bo wê ez ê vê yekê bikim. Milet vê her tim li bende bendeweriya xwe ev bû ku çareseriyek hundirê Sûriyê de bê dîtin. Her çiqas ev ne mumkîn e ji ber ku mudaxile destwerdanên hundirê Sûriyê gelekî mezin in. Hema hema tu bêje hêzên jiyanê hemî li vê derê, cîhanê hemî li vê derê ne û siyaseta cîhanê hemî li vê derê tê meşandin li ser Derya Spî, li ser mijara aborî li vê derê, li ser girtin û negirtina Rojhilata Navîn di vê çarçoveyê tê meşandin. Ji bo wê ji dabeşkirin ya ji parçebûna cografî û nexşeya Sûriyê bi vî rengî heta demekê jî dewam bike, dewamkirina wê jî Hîn çareserî dûr e. Mexabin ji destê Sûriyeliyan derdikeve, gelê Sûriyê derdikeve û çareseriya wê ji gelekî dûr e. Ji ber ku israr di vê de heye ku web siyasî neyê çareserkirin. Yanî tu bawer î ku çara siyasî dûr e? Di vê di yekê de ne ku ez bawer im. Datayên li erdê vê yekê dibêjin. Vê di yekê nîşan didin. Masûm ez dixwazim vê pirsê bikim. Beriya wê ez dixwazim hinek amarên Netewên Yekbûyî bînim ziman ku dibêje piştî 13 salan şerê Sûriyeyê Bêtirî 13 300 hezar kes hatine kuştin, her wiha 12 milyon jî di hundirê Sûriyê û dervayê Sûriyê derbider û koçber bûne. Her wiha hejmar dibêjin qurbaniyan gihiştiye heta hinek jêderê din dibêjin 500 hezar jî. Yanî 300 hezar derbas kiriye. Li gorî amarên Netewên Yekbûyî dibêjin bêtirî 100 hezar kes Çarenûsa wan ne diyar û winda ne. Piştî 13 salan ji şerê Sûriyeyê rewşa mirovî bi taybetî û hiqûqî ya û qurbaniyan çawa yê li Sûriyeyê? Yanî 13 hezar 300 hezar kes kes hatin kuştin avaya avaya zêdî 400 û tiştek hatin kuştin. Em em Konfederaliya Sûriyê ke munezematê mafê mirova cem me îhsayî heye yanî erşîfek cem me heye û û cem me heye 2013 de heyana bi nivîsîn yanî cem me heye di erşîfê de çi reqem erqam cem me deqîq in. Ê li gorî serjimarên we çi qasa Sûrî hatin kuştin? Yanî gor ser 410 hezar însan heye. Winda li gorî amarên cem we çi qas in? Li gor amarên Netewên Yekbûyî got bêtirî 100 hezar kes winda ye. Na zêdî zêdî milyon û tiştek heye. Birêz Şêxmûs ez bihil ez li vê pirsê bikim yanî Esîtana rolekê nelîst yanî civînên Esîtana got Tirkiyeyê, Îranê, Rûsyayê dewletên bi bandor di aloziya Sûrî de rol Esîtana rolekê nelîst got bibe alternatîv ji Cinêvê re û bû sedemek ji têkçûna Cinêvê re heger gav dike vana de em bi nav bikin yanî. Belê rast e yanî ew biryara Netewên Yekbûyî derket 2015 de û wek Komîta Cinêvê gerek dest bi karûbarê xwe bike çawa karibe van vê biryarê têxe pratîkê de. Lê wek hêzên em mirov dikare bêje yê ku alîkar in bi rejîmê re neyê bandor in yê ku naxwazin pirsa Sûrî bi çareserîk demokratîk çêbibe yanî guhertinek veguhertinekî yanî em bêjin ji bo rejîmê çêbibe. Ji xwe tîfaqekî wek hûn dizanin di navbera Rûsa û Tirka çêbû. Di nav wan de rejîm e, ji xwe ji milê dijî Îran e. Ji ber vî esasî wek hûn dizanin alternatîfê Cinêvê ji xwe Astana kirin Sûçî û Asana. Mixabin ew civînê ku çêdibûn biryarê ku dihat sendin ji bona beravêtkirina civînên Cinêvê him projeya Netewa Demokratîk yan bêjin bi projeya Rêveberiya Xweser ku çawa Hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariya koalîsyonê karîbûn DAIŞ têk bibin, karîbûn herêmekî berfire bi rêk û pêk bibin, cîkî bê em bêjin bê tundrew lê mixabin civînê Astana her biryarek wan çêdibû li dijî van destkeftiyên Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriyê Demokratîk. Encam de bandorek wê li ser Cinêvê hebû lê tevî wê jî heger Esîtana em bêjin li gorî Birêz Şêxmûs yanî tenê yek armanca wê ji bo şerê Rêveberiya Xweser bû. Lê Cinîvê civînên ê Cinêvê yê di jêr sîwana biryara Netewên Yekbûyî 2254 20 Kurd yanî Rêveberiya Xweser e em bi kêmanî bêjin ne hazir bû. Çima sedemê wê çi ne? Niha gotina ku yek ji hewldanên yan jî yek ji armancên sereke hewldana têkbirina Rêveberiya Xweser e û sîstema ku li vê derê tê meşandin herî kêm sîwana ku li vê derê niha dixebite yek jî rast e. Ji ber ku her tim Çima tevlê nedibû vîdeoyên ku dihatin yan jî qut dikirin derbas bûn sedemên sereke bûn. Kî bû yek jê dewleta Tirk bû ya ku her tim ev ya weke dîwarê sereke yê astengkirina derbasiyê bû. Eger ku saziyên civaka sivîl jî derbas bin ji herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ew jî bê bandor derbas dibûn ji ber ku ji herêmê derbas. Em ê bên ser wî mijarê Amed. Ez wê canibê siyasî de. Okey. Ez niha di vir de vê dibêjim yanî derbasnekirina wê yek eger ku Rêveberê Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî Bakur Rojhilatê Sûrî weke herêm derbasî van danûstandinan be te pirsa xwe berî vê de ji min ev pirsî cografya vir yan jî nexşeya vê derê çawa tê parçekirine. Danûstandina bi Cînêv û bi Astana re weke danûstandina nexşeya li ser erdê ye. Derbasbûna pêkhateyên li Sûriyê bi giştî, Bakur Rojhilatê Sûriyê, aliyê dinê yê opozîsyon ku di bin sîwana dagirkeriya dewleta Tirk de ye, alî rejîmê jî li gorî hêzên ku li vê derê hatine dabeşkirin û kî kîjanê bi rê ve dibe. Lê tim mexabin dewleta Tirk bi vê de weke şûrekî di alî dilîst. Bi rejîmê re û bi Îranê re û bi Rûsya re li gel Astana dikarîbû wek xwe tevbigere ji ber ku li gor berjewendiyên wan e û xwesteka wan e û esasen ev hewldanên danûstandina wan di riya Astana re ne û bi Cînêv re di riya koalîsyonê re ew jî weke hêzeke taybet di nav wan de du alî dikarî bilîsta. Di vê de hêza sereke ya astengkirinê dewleta Tirk bû û her tim vîto dihate meşandin yan jî tim qedexekirina derbasbûna Kurdan hebû. Ji ber ku metirsiyek rastî ji vê sîstemê hebû yan jî ji vê rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê hebû û hemî aliyan jî ev li ser xwe didît. Li aliyê rejîmê jî ev yek didît û aliyê opozîsyonê di bin navê bin nav de di nava dikevina de bêjim dewleta Tirk û hêzên ku di bin serweriya wê de ne ev yek ji xwe re xeter didîtin tevî ku heta niha jî tu xeteriyê ji herêmê derneketine ez vê wisa herî kêm bi çav bibînim çav dibînim bi çav dibêjim ji bo wê ev ya bû sedema ku Kurd weke sîwan, weke kes jî nikaribin derbas bin. Belkî di bin navî aliyên di de etîlaf û nizam çi rengî derbas dibûn ema pûç derdiketin. Dawê de encamek jî dernediket û gelek caran lihevnekirî jî jê paş de jî dikişiyan. Ji ber ku mijar dibû mijara kurdiyetiyê. Ne di komîta destûrî de, ne di civînên berfireh de nûnerên hinek aliyê din siyasî hebûn lê nûnerên siyasî yê Rêveberiya Xweser Di Cinêvê de û rûşnê wê de û di komîtê êk jê derketin hazir nebûn lê dibe ku saziyên mafê mirovan, saziyên sivîl di hundirê wa civîna de hazir bûn. Gelo hazir bûn û çi bandora wan hebû? Rastî hazir bûn bes ti bandora wan tune bû. Yanî berî ana min ji te re got yanî ti bandora rêxistinê mafê mirovan destpêkê gava şewreşê bû heya ana ew em niwazan jê bên şewreş wala krîza em niwazan yanî bes 2011 de heya ana rêxistinê mafê mirovan yanî Mixabin mewdû wek mijar seyîsî yanî ez jî dat çêbûn yanî yanî her mesela muarada Sûrî rêxistinê wan me fero ve gor muarada xwe datîne. Rêxistinê me fero ê rejîmê gor gor xwe datîne. Ê îdara zatî xwe gor xwe deyîne. Her kes yanî yanî karê munezemata bi xwe seyîsî yanî mixabin yanî mamoste got ku hudura Kurdî tune bûna hebû. Ez ê qey civana niştimanî kurdî hazir bû bes hazirbûnayê bes ez ter bêjim tişkî ji muadilê naxêrîn yani yanî biryara a 2254 a çêbû nehat tebixandin gelek dewlet kirin xîtaek siyasî ji xwe re piştî wê esetana çêkirin êdî çêkirin gelek meşarî xwe pê wek jê dewleta tirkî ket bajarê bajar û bajarê kurdî de ket Efrînê de ket Serêkaniyê de û ana bilişîne wek guhertinek demografî çêdikin. Di encama şer de û çawa yek ji wan encaman guhertina demografîk bû. Lê ez min dixwazim ez vegerim ser doseya penaber û koçberan di hundirê Sûriyê. Li gor amarên Neteweyê Yekbûyî bêtirî 12 milyon kes di hundirê Sûriyê ji dervayê wê derbider û koçber bûne. Du mijarên sereke di vê xalê de ez dixwazim bi mêvanan re parve bikim. Li bakur rojhilatê Sûriyê rewşa derbider û koçberan çawa yî? Wekî din tê gotin yanî hinek proje ji bo vegerandina di koçberên Sûriyê dervayê Sûriyê ji bo ku vegerin. Yanî ana Maroka re rewşa mirovî taybet a koçber û penabera ser asta Sûrî giştî Maroka re bi sê çar beşa guftugo bike. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe herêmekî bi rastî cî bi ewle him mafê mirovan em bêjin rûmeta wan parastiyê jimarekî kamp wek hûn zanin seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî 17 kamp in wek Rêveberiya Xweser bi rêk û pêk dibin. Di nav wan de ji xwe wek hûn zanin kampa Holê ya mezintirîn kamp di herêmê de û him jî metirsî kamp di dinyayê tevî de Çimkî malbatê DAIŞ tê de ne. Tev goro jî wek Rêveberiya Xweser hemû mavê mirovan li gor pîvanên Netewên Yekbûyî ê mirovayî bi van kesan re danûstendî dikin. Em ê vê meseleyê dosyeyê DAIŞ'ê em ê di kampa Holê di we nîqaş bikin. Wekî din milê mirovî de ji dervayî doseya DAIŞ'ê. Ev ev mijarana ji xwe him ket bêjin bazaratên siyasî de. Mixabin. Yanî ji 2020 de heta ana dergehê Tilkoçer dergehekî fermî ku ji hêla Encûmena Ewlehiya Giştî hat vekirin, dergehekî mirovî ye. Biryarek vîto di encûmenê de Rûsa û Sînê ji xwe ji bona alîkariya rejîmê û Tirka re ew dergeh heta ana hatî girtin. Li pêş alîkariyên mirovî ji bo. Mirovî hatî girtin. Ji hêla din Tirka de wek hûn zanin derî vekirîne, ji xwe mafê mirovan, mafê penaberan li wê derê pinpêkirîye. Tirk li ser hesabê penaberên Sûrî milyaratê eurohata ji xwe re ji Yekîtiya Ewropa stend, heta ana alîkarî û destekdayîn bi wan tê kirin. Dewleta Tirkî gelek xortên ciwanên wan penaberê Sûrî di şerê xwe de heger Lîbya be, Azerbaycan be, di şerê li hemberî Hêzên Sûriya Demokratîk bi kar anîn. Em bêjin herêmên din li Lubnanê, li Urdunê ji xwe wek dizanin Lubnan gelek mafê mirovan yê penabera tê pinpêkirin. Tevgolojî Rêveberiya Xweser di nîsana borî de 2023 de însiyatîfek pêşkêşî civaka navdewletî bi taybet ji bona mijarê siyasî ji bo çawa rewşa Sûrî Sûrî bê dawî bibe. Nav wê de jî mijara mirovî bû. Rêveberiya Xweser ku alîkar e bi Netewên Yekbûyî re wan penaberên Sûrî ku Libnanê dikarin cihê xwe bi cî bikin lê mixabin heta ana ne Netewên Yekbûyî ne jî hêzên herêmî dihêlin rewşa mirovî li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi ewle be çimkî dewleta Tirk û heta Netewên Yekbûyî mijarê mirovî jî bi rejîmê re dikin mijarek siyasî nahêlin ew alîkariya mirovî bigên kesên bêjin pêwîstiya wan pê heye. Ez bêm ser bir ser lîsta kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî gelek kampin hene ne di lîsta Netewên Yekbûyî de. Li gorî we sedemê wên çi ne? Birêz Xezal. Niha ez bawerim Rêzdar Şêxmûs zêdetir ji dikare zêde jî bike li ser vê yekê lê ev ya çarçoveya mijara ku mafê mirovan em nîqaş bikin yan jî kampên mirovî ne nîqaş bikin êdî tiştek bi ser vî rengî nemaye. Ji ber ku rastî jî hemî Qanûnên ku hatin danîn li gorî welatên ku danîn tenê man, di vê çarçoveyê de man. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Efrîn û Şehba de bigire hetanî vê derê ji nîvê kampan zêdetir evana weke kampên penaberan, nasnameya li penaberan li gel wan tune ne. Û ev jî hate tesîskirin û ev jî siyaset li ser hate kirin. Mexabin, vê bi rastî jî bi awayekî pir mexabinî dibêjim me. Ev ne ku di hesaba kevin te got em piştre qala DAIŞ'ê bikin. Ev neket hesaba ku xeteriyeke dijî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê kampê DAIŞ'ê ne wê çiqasa bandorê li ser vê kampa bike. Niha Rêveberê Xweser li vê derê destek dide ewqas kamp. Erkê xwe ye, wacibê xwe ye û gerek bike û dike. Lê eceb çiqasa hêzên navdewletî, civaka navdewletî li mafên va însanên ku bûne penabere di encama şerekî de ku hemî tê de şirîk in dibîne, nayê dîtin. Ji ber ku kesek erkê xwe nabîne ji bo wê ku heta niha li ber çav re nayê derbaskirin. Ji ber ku kesek xeteriya wê nabîne ku ev kamp ne tenê li vê derê bar in, li her kesî bar in. Ji ber ku kes nabîne ku mafê mafê mirovan rastî jî li ser gerek ser her kesî were pêkanîn, ser her kesî bê tetbîqkirin. Ez dixwazim vê pirsê bikim, çend kamp li Bakur Rojhilatê Sûriyê Netewên Yekbûyî erê nake yanî û alîkariyê pêşkêş nake saziyê tê tune ne. Ana li gor em rêveberiya 17 kampa dikin, 12 kamp jê nayê naskirin ji hêla Netewên Yekbûyî. Ev kampa wa şûkanî ku ev a ku programê xwe tê de ana pêşkêş dikin. Di 2019 de di êrîşa dewleta Tirkî li ser herêmê Serê Kaniyê ji xwe wê çaxê bi sedhezara xelk ji wê de koçber bûn li vê derê bi cî bûn. Waliyê Hesekê bi alîkariya saziyên girêdayî Netewên Yekbûyî wê çaxê biryarek derxist ku destekdayîn neyên kirin bi van penaberan. Çimkî rast e, çimkî heger bê alîkariya em bêjin Netewên Yekbûyî dêmek wê çaxê dibêje ew dagirkirina herêma Serê Kaniyê û Girê Spî dagirkirek ne rewa ye, ji ber wê tifaqa navbera rejîmê û dewleta Tirkî de Gerek Netewên Yekbûyî jî alîkariya van pêşkêş neke. Kampên ku desekê di, Kampa Hol, Kampa Roj, Kampa Newroz û Kampa Erîş û Yek Mehmûdlî li Tebqayê. Em bên li ser mesela hundirê kampên Bakur Rojhilatê Sûriyê ya hundirê Sûriyeyê. Ji xwe biryarekî bi Rêzdar Şêxmûs ev anî ziman. Rêveberiya Xweser got ew dikare pêşwaziya penaberên koçberên Sûriyeyê ji dervayî Sûriyê bikin werin herêmên wan. Di heta kîjan radeyê bawer dikim dibe ku yanî kesek ba vê bêje. Rêveberiya Xweser hinekî propaganda ji xwe re dike û dibêje bera ev koçber û derbider bên vê derê. Heta kîjan redeyê dikare vê biryara xwe bi cî bike ango bi rastî meselen gelek koçberên Sûrî di hundirê Libnanê de, di hundirê Tirkiyeyê de li rastî zirarê tên ji xwe bûne mijarên hiqûqî û mafnasan. Heta kîjan radeyê dikare ev biryar bi cî bibe û Bakur Rojhilatê Sûriyê bibe deverekê ji bo koçberên Sûriyê yên ji dervayê Sûriyê? Bi rastî penaberê ji dervayê Sûriyê gelek te'del wan hat. Taybetî ê Libnanê demakê wan direhilandin, wan dişandin cem rejîmê û gelek ji wan dihatin girtin yanî û nav û navê wan cem hene me tewsîq kiriye û cem di arşîvê de ye. Di Tirkî jî de gelek te'del wan hat. Tirkî yani ana dewleta Tirkî mixabin ticaretê bi bi penabera dike. Ticaret em mesela emn el qewmî ma emn el qewmî ev giştî giştî yanî çîrok in ev zû de vana gişt ser rejîma Tirkî xuya yanî. Penaber dewlê Ewropî ana weya em dikarin bê Hevkî rewşa wan ji ji ê Tirkiyê û ê Lubnanê gelekî çêtir e. Gelek ana penaber ji heya jî daxilê Sûriyê jî dixwazin bên Rojava. Ya rewşeke aramî tê de ye û. Tevî êrîşî Tirkiyeyê jî. E ma êrîşî wir jî hene mamoste êrîşî li wir jî êrîşî ê DAIŞ hene êrîşî ê dewleta Îsraîl hene gelek êrîşî hene. Hewlên Rûsyayê û dewletên din hebûn ji bo vegera penaber û koçberan deverên rejîma Sûriyeyê vegera bi nav bikin. Heta kîjan dereceyê Rast e dikarin ew koçberên Sûriyê vegerin. Mena mamoste ev e ev jî ji xwe re bê ecîdatê xwe dimeşe. Ana Rûs gava Tel Esetana wan çêkirin û ser rewşa binabera gelekî ştexilîn. Ana biryara ev biryar bihata serî rewşa Sûrî çareser dibû bi rastî yanî. Gelek te'dil penabera bû û gelek mutacere penaber bû. Rûs bi xwe û Tirka bi xwe mutacere wan kirin mixabin yanî. Gelek ana heya di Libnanê jî dixwazin neyên dixwazin bê Rojava. Ez ji vê rewşa aborî dixwazim piştî 13 salan şerê Sûriyeyê nirxê lîreya Sûrî têk çûye beramberî diravên biyanî. Ji 500 gihîşte 14 hezar û nîv. Ji 500 lîreyê Sûrî digihîşt 14 hezar zêde 14 hezar lîreyê Sûrî her dolarek. Rewşa Sûriyeyê a milê aborî de bi herêmên xwe nî cuda di çi rewşê de ye piştî 13 salan şer? Rêz Şêxmûs Em bên ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Rewşa aborî çawa ye? Bi taybetî jî yanî em dizanin di pêlên êrîşên balafirên Tirkiyeyê li ser binesaziya herêmê hebûn. Ena bes berî em derbasî vê mijarê bibin, mijara koçberan. Yanî ji bona vegera koçberên Sûrî gerekî biryarekî navnetewî çêbibe derkeve. Heger. Yanî dibê hinek ez dixwazim vê vê pirsê direct bikim. Yanî. Dibêjin belkî Rêveberiya Xweser ev Ev biryar wek biryarekî propaganda ji bo xwe bi kar tîne tenê. Yanî ana wek rêveberiya xweser em li gor pîvanên navnetewî derbarê penaber û koçbera em em bi rêk û pêk dibin. Heger kes vegere cîh û warê xwe gerek cîh vegere kê bi ewle bi, bi rûmet bi, bê dagirker bi. Mixabin heta ana di asta Sûrî di giştî de ne bin yanî em bêjin saziyên binesaziya bingehîn amade ye. Ne rewşa siyasî amade ye ne jî mesela mijarê ewlehî jî amade ye. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî heta rêcayekê ev ev peyda dibûn. Mixabin dewleta Tirkî di van êrîşên xwe yê dawî de taybet ji tişrîna em bêjin destpêka ji ji payîza sala borî de heta ana di êrîşê balefirên şer û ê bê mirov li ser Binesazî, taybetî mijara bêjin petrol, mijara elektrîkê, mijara avê, heta nexweşxane, heta dibistana seranserî sînor. Wek hûn zanin sînorê me û bi dewleta Tirkî re belkî 600 kîlometr heye. Ev 600 kîlometr hetanî derbaskirina 30 kîlometrî mixabin balafirên dewleta Tirkî binesaziya wê tevê hilweşand. Li gor amarên Netewên Yekbûyî û heta nî ê mafên mirova bêtirî milyonek kes di vê herêmê de bêpar mane ji elektrîkê ji karebê. Jixwe di karebê de mijarê avê jî, mijarê nan, mijarê nexweşxaneyê, mijarê dibistanê gelek mijar pê girêdayî ne. Ji ber vê him hêla Sûrî de wek lêreya Sûrî beramberî nirxê Em bêjin pereyên beyanî yê ecnebî gelekî daketî têk çûye. Ha ji ber hem jî di herêmên me de em bêjin çawa bandoreyê girtina dergehên sînorî ya din ambargo ku li ser herêmên me êrîşên berdewam yanî wek bêjin herdem û berdewam dewleta Tirkî. Gefê ku li ser herêmê me dixwe. Ji hêla din de mîlîsyatê Îranê ku ew jî bi alîkariya bêjin hêzên niştimaniya Sûrî nizam ê artêşa Sûrî ku herêmên Dêra Zorê tim êrîş dike. Ev tevê yanî bandorê li ser rewşa aborî li herêmê dike. Ji ber wê bi rastî pêwîstiya Bakur Rojhilatê Sûrî bi têkiliyên ji derve re jî yanî vekirina dergehên sînorî, derbaskirina alîkariyên mirovî, derbaskirina em bêjin pêdiviyên jiyanî sereke berî van tişta gerekî helwestekî bê diyarkirin li hemberî dewleta Tirkî ku van gefên xwe bê rawestandin. Rewşa Sûrî di milê aborî de yanî herêmên Rêveberiya Xweser li gorî gelek Kesên em dibînin ji Şam tên, heta ji deverên din ê opozîsyonê tên. Dibêjin rewşa. Min dîtiye. Min dîtiye. Min her sê herêm jî dît. Rewşa Şamê çawa ye? Niha ez vê dibêjim rehet her sê herêm ji ber ku rastî jî min her sê herêm dîtin. Herî kêm ji piştî mijara Idlibê girtin û berdan û ji destê rejîmê hate girtin û hate berdan ez tê re derbas bûm çûm hatim tê de geriyam jî. Heta Şamê jî min dît rewş çawa ye. Di hundirê Şamê bi xwe de ez çend mînaka wisa bi nav bikim ji bo ku datayên wisa qalind qelew qelew nebêjim. Di demên dawiyê de berê tê bîra we sihet saet çarê sibehê tu dikarî di hundir bajaran de bimeşî û dukan vekirî bûn û firoşgehê hemî rehet tu dikarî biçî. Saet nihan de êdî sûk tê girtin. Çima? Ji ber ku şerê dolar di hundirê Şamê de tê kirine û di heman demê de ev siyaset jî tê meşandine. Koçberî bi xwe ji rejîm bi xwe vê dike. Koçberan ji milet ji hundir derdixê dike, koçber dolar derbasî hundir dike. Deriya wan re derbasî hundir dike. Rewşa aborî di hundirê Şamê de gelekî ketiye. Ji ber ku yek di destê malbatekê de hate girtin û encama şerekî gelekî mezin hate kirin, bedelên gelekî mezin li ser şer û çekan hate firotin û hate kirin û rejîma Sûriyê di bin vî şerî de xwe deyndar hişt. Mûçeyê karmendekî ê rejîmê, saziyê rejîmê di hundirê Şamê de niha çiqasî distîne? Mamosta yanî ma ehlê Şamê bi xwe ana em bîn mamoste ser Qeyser ştexilî. Qeyser ser şe'bê tibiqî ne ser rejîmê tibiqî. Yanî ana gi 200 hezarî îro bistîne û îro dolar bi 1500 bi 15 hezara yê. Yanî zehmetî zehmetî rên de hene. Ticaret çêbûyî, ticareta kevdagon çêbûyî û ticareta. Bê ser encamên wê wekî din yanî heger karmendekî saziyê rejîmê Di mehê de deh dolara distîne. Rejîm ji mewzifê xwe dibê çi? Dibê ev muessese a wê ye, ev rêxistin ev muessese a wê ye û xwe xwe çi bikin? Yanî wan bi fesadê çêkin yani eşkere yani dibê diziyê bikin yani wan bê çi yani îro ro ratibê ê ê yani ê ê muhendis be ê ê ê kî yani 200 hezar 250 hezar kewê têra çi bike têra ro têra ro kê nake. Yani jê dibe eşkeriya fesadê bik, diziyê bik, xwe bide birî. Muwatin muwatinek hat cem te ji bo muamela kê bi çi ku hebe bera bera yanî yanî gel gelek tedîl wan. Yanî di encama rewşa aborî ne baş de gendelî di saziyên fermî de û karmenda de bi rengekî mistre. Rewşa aborî gelkî xerab li Şamê û li hemî dera xerab e. Hemkî di hemkî di vir di rojava de ratibin dolar hene û ratibin ratibin yana muzifê îdara datî 900 hezarî û milyonî distîn hevkî yanî yanî bi gelekî jî jê daxil çêtir yanî. Di rewşa aborî ya xerab di hundirê Sûriyê de ez dixwazim dibêjim te tişkî kerem bike bêje. Tenê min ê kurd bigota. We her kes dizane di Sûriyê de berê tebeqak feqîr hebû, yek ortenavîn hebû, yek jî zengîn hebû. Niha li Şamê bi taybet ev xeta xeleka navîn tune. Yan tu feqîr feqîr î, yan tu zengîn zengîn î. Îca ez bawer im va dataya va Tabloya şeklê aborî derdixe ortê de. Yanî ev xeta ortê nema. Yan tu di erdê de bi carekê de feqîr î yan jî tu zengîn zengîn. Ev jî rêceya kerem bike. He, yanî gor mamoste got ya tê feqîr bî ya tê zengîn bî. Helekî wisa tune yanî. Di mişkile de yanî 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 mijara sereke di cem rejîmê çi ye? Îro ro dixwaze milet bi alî xwe bîne bi riya fesadê. Yanî bi fesadê bike. Reşwa bit. Yanî giş ev giş tade li kê tê, li kê tê miletê li rejîmê nayê. Yanî ana îro ro rewşa Sûrî deh salê dijî ro mîne tê tade rejîmê nayê, tade li miletê. Rewşa milet rewşa xerab e. Na ne a kesî de. Û ana li vê dekê rewşa me ê Kurdê me Rojava û ê tevayî yanî şema şerq Sûrî tevayî ji gelek rewşa çêtir e. Çima ke rewşa ber rewatibê wê rewatibê wê bêtir in. Û musaedat jê re nayên ji te ji te nabê musaedat jê tên. Bes vir yanî wek meabir vekirîne ticaret heye. Ez berî em derbasî em em ew bikin ez dixwazim hinekî ser dosyaya DAIŞ'ê bi taybetî em biaxivin. Rewşa şerê DAIŞ'ê birêz Cambûs na di kampên taybet bi malbatên DAIŞ'ê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hene yek kampa Holê yek kampa. Rojê bêtirî 43 hezar li gorî amarên dawî yên Netewên Yekbûyî di hundirê kampa Holê de hene, piraniya wan jin û zarok in. 43 hezar kes, piraniya wan jin û zarok in, zarokên wan jî yanî rêjeya herî bilind in. Di hundirê rewşa mirovî, ez dixwazim vê pirsê bikim. Netewên Yekbûyî komîsyoneke wî nê lêpirsînê de rexneyên Rêveberiya Xweser kirin berî demekê got, têkiliya Rêveberiya Xweser yan kesê yan ên ku birêve dibin wê kampa Holê, zarokan ji diyê wan vediqetînin û wan dibin deverên cuda. Hûn rexneyên destpêkê berî berî kîjan persivê ez dixwazim bersiva van rexneyên yê Netewên Yekbûyî ji bo mijarê zarokên DAIŞ'ê bidin. Yani ev mijar wek 2019 de Rêveberiya Xweser bi tevayî civaka navdewletî taybet di welatiyê welatê ku kesê wan li vê derê hebin û taybet em bêjin bi koalîsyona navdewletî mijara zarokên DAIŞ. Ew zarokê ku di di nava DAIŞ rêxistina DAIŞ de perwerde bûn û navê li wan kirin eşbal xîlafe. Metirsiya herî mezin ji wan e. Yanî li gor raporên me yê derdikevin, him raporên navdewletî ku derbarê kampa DAIŞ'ê, kampa Holê derdikevin, nifşê siyemîn yê tendurew wê metirsîtir bi ji nifşên berê. Taybet ji van zarokên DAIŞ'ê ê ku emrê temenê wan bêjin heşt salî û neh salî bû nava DAIŞ'ê de îro gihîştine 15 salî û 16 salî evana li ser çi li ser hişmendiya tendurew perwerde bûn. Û hejmarekî yanî pir em bêjin ana di kampê ku hene heftê sedî zarok in. Ew zarokana li ser fikr û îdeolojiya DAIŞ perwerde hatin sendin. Bangewaziya me ji tevayî di wan de welata hebû û Netewên Yekbûyî alîkar bibe me re. Ev ku welat gerek kes û karê xwe vegerînin welatê xwe li gora perwerde. Mixabin heta ana pêk nekirin. Tev wê jî pêşniyarê Rêveberiya Xweser hebûn. Gerekî em navendin em bêjin ji nû vê van kesa perwerde bikin. Yanî li ser çawa hişmendiya DAIŞ serê wan derxin ew jî nehat nehat kirin bi Rêveberiya Xweser. Tev wê jî rapora em bêjin Efwel Diweliyek derketî û raporên din jî derbarê çawa Rêveberiya Xweser wan zarokan ji diyê wan qut dikin ne rast e. Ana sê navendin wek Rêveberiya Xweser ava kirine ew navendana diyê wan dikarin serdana wan bikin, dikarin bi telefonê bi malbatê xwe jî biaxivin. Navenda Orkêşê, navenda Waşûkanî rast e. Û navendek din ya Hilat li Hesekê. Rast e. Ev sê navend in. Lê bes 43 hezar kes. Piraniya wan jin û zarok heger em berhev bikin ne di doş sediyê. Rast e. Yanî me yanî me got gerek kampa Hol kêmanî 15 navendên perwerdê bên kirin ji zarokan re. Kî nake? Ê kesê wan bêjin welatê ku dewletê ku kesê wan li vê derê in gerek ew alî kar bin me re. Netewên Yekbûyî gerekî koalîsyon yanî di mijarê ewlehiyê de alîkar e. Lê di mijarê meseleyên bêjin mirovî de bi rastî jî pir lewazî û zeîfî heye. Ji dervayî kampa Holê û kampa Roj şaneyên DAIŞ'ê niha şerê li dijî DAIŞ'ê di kîjan astê de yê, şaneyên DAIŞ'ê li gelek gelek raporan aktîv bûne. Wekî din yanî êrîşa Moskowê nîşaneyeke gelek çavdêr dibêjin ya aktîvbûna DAIŞ'ê carek din. Niha şerê dijî DAIŞ'ê çi astê de yî û DAIŞ'ê bi xwe tu çi astê de yî? Baş, ez berî wê disa dikarim ecêb tiştekî tenê zêde bikim. Ew qas zarok hene, her kes qala wan dike û çima ji dayika tên qutkirin. Ez tenê pirsekê bikim, Baxoz ji kengî ve rêzgar bûye 2019. Belê. Zar tu çûye kampê û rêzdar Şêxmûs jî li kampê. Zarokê çend salî yê biçûk hene? Du salî, sê salî, çar salî hene. Ev zaroka ji kur hatine? Yanî gerek heger jinek ducanî di adara 2019 derbasî kampê. Ev kesên ku bi zarok bi nav dikine ji dayika qut dibin ji wan zarok çêdibine. Ev yek xaleke yê ku vê raporê derbixe gerek vê di ber çav re derbas bike. Hişmendiya ke din e ya xurttir ya xirabtir ya tolhildan e. Ya ku berê êrîşek bû min di navê bi navê ol û der êrîş dikir niha a tolhildanê tê rakirine. Êdî xûnmijî tê avakirine. Ev zaroka ji ku derê tên? Ma ne dema tu va zaroka qut nekî. Ez ez bêguman bi awakî fermî der Şêx Rêzdar Şêxmûs li vê derê ew dikare ew bike. Ema herî kêm çavkaniya xwe bêjim. Ev zarok ku di vî halî de bimînin wê çi qasa kampa holê zêde be. Wê ev dewletên, ev welatên ku hemwelatiyên wan li vê derê ne erkê xwe bikin va û însanana kaş bikin. Va zarokên xwe bibin herin kerem bikin bibin herin. Wê bibin. Ger wê bibin her hal wê jî qut nebin nerin cihekî din. Wê herin welatê xwe jiyan bikin. Lê ger ku wê nebin bira hesabê xwe bikin ji kerema xwe ku însanên din li vê derê DAIŞ'ên din ê zêde dibine, eşbelil xîlafê çêdibine. Û nifşekî din yê ev şaneyê razayê ji wan derdikevin. Şaneyê razayê ku niha em dibêjine xurt dibe ye, bê guman wisa ji ezmana de nehatine. Evana hatine perwerdekirin di hindir kampa de, di hindir cihên ku berê di wan deveran de maye hatine perwerdekirin niha zindî dibine. Û bi terzên jûr bi jûr û di heman demê de aliyên ku dibin alîkar hene. Êrîş we qala êrîşên dewleta Tirk kir. Ev êrîşana Di demên dawiyê de we dît li bendên kontrolê çend bendên kontrolê hate xistin. Bakur Rojhilatê Sûriyê li bendên. Bandora êrîşên Tirkiyeyê li ser şerê dijî DAIŞ'ê. Ez ê vê herdê bi hev de girê bidime ji te re zana. Ev bendên kontrolê ku hatin lêdan çima hatin lêdan? Piştî wê çima zêde bûn şaneyên DAIŞ'ê? Zêdebûna şaneyên DAIŞ'ê yekser bi va êrîşên dewletê Tirk re hebû. Piştî ku êrîş çêbûn êdî şane aktîv bûn, kombûn çêbû, rehet derbas bûn di herêma de. Li vir jî û li deverên din jî ku ev bû amilekî esasî, ev bû sedemek sereke ye ku çeteyên DAIŞ'ê aktîv dibin. Û ev ya êdî xeteriya DAIŞ'ê xeteriyeke dersînorî ye, ebir lilhudûd e. Niha ji Bakur Rojhilatê Sûriyê te got Mosko. Ji vir ne tenê derdikevin, ne ji Bakur Rojhilatê Sûriyê derdikevin. Êdî mejî belav dibe. Çawa derbasî ve herêma dibine? Beriya çend kîliya me qala vê yekê dikir. Di bin nava koçberî de çeteyên DAIŞ'ê derbasî welatên din jî dibin. Di hundirê dema serweriya DAIŞ'ê di birêz Hezla dixwaze vê pirsê bike gelek gorên komî hene. Li Reqayê, li deverên din, bejahiya Dêra Zorê û hîn jî lêgerîn li wan gorên komî hene û nasnama kesên ku hatine veşartin ne diyar e. Yanî heta kîjan radeyê windahiyên DAIŞ'ê ser pirsek sereke çima nayê naskirin? Yanî çarenûsa bi hezaran kes nexuyaye ye. Ez te dîsa pir kurt bêjim vê yekê. Niha di va goran de ez jî bûm şahidiya gelek gorên ku hatine dîtin. Ev cenazena hemî dihatin şewitandin. Ji ber ku terzê hovîtiya çeteyên DAIŞ'ê li ti ti deverê min nedîtibû. Ama ê li ber çav min dîtî. Herî kêm min nûçegantiya şer li çend ewan kir min dît çawa tê dest. Ya dinê ku gelekî girîng e ew jî alavên yan teknîka ku gerek pê bê naskirin li herêmê li Bakur Rojhilatê Sûriyê tune û li Sûriyê jî belkî kêm e. Sedemên sereke ez vê dibînim, hinek jê wenda ne jî. Ne tenê mesela gorên komî ne. Hinek jê wenda ne û ev jî pir bi zanebûn. Kesên ku dihatin naskirin bi temamî jî wenda ne. Cenazeyên wan li cihekî din e, li cihekî nenas jî hatiye veşart. Belê, ez dixwazim beriya ku ez derbasî mijar xala xwe yî dawî bibim, xalek a guhertina demografîk di encama şerê Sûriyeyê de. Birêz Şêxmûs ez dixwazim cem te dest pê bikim. Yek ji encamên yanî li gor mafnas dibêjin, yek ji encamên herî xerab di şerê Sûriyeyê de guhertina demografîk diqewime. Ser vê xalê dikarî ji me Rast e, yanî tiştê ku destpêka aloziya Sûriyê ku dest pê kir, dewleta Tirk taybet ser vê mijarê di pir xebitî û kar kir. Heta na ser wê jî kar dike. Ji xwe meriv dikare bêje di navbera wê û rejîmê jî belkî di vî alî de yanî wek lihevhatinek jî heye. Çimkî di Sûrî tevê de guhartin çêbû. Tu ji Der'a dest pê bike heta tu bigê Xûta, heta tu bigê Hema, Humsê û Helebê wana de li wî alî de ku kesê ku koçber dibûn, kesên şiî li wê derê bi cîk dibûn. Dewleta Tirkî jî li vê derê Kurd bi darê zorê ji cî û warê wan koçber dikirin. Xelkê Xûta an em bêjin li Efrînê belkî hejmarek em bêjin ev kes ev bajarê ku ava kirine hejmara wan giyayê bi sedhezaran. Ev e hem li Serê Kaniyê hem li Efrînê yanî meriv dikare bêje hêzên herîmî bi alîkariya rejîmê bi wan çeteyên DAIŞ'ê û Cebhet Nusra ku ana ew jî hîna heye bi hêzên opozisyona Sûriyeyê ku navê xwe li xwe dikin hêzên niştimanî guhertinekî demografî di tevayî Sûrî de dixwazin pêk bînin. Birêz Mehsûm dixwazim di guhertina demografî di milê Serê Kaniyê û Efrînê deverên Kurda yê ku ji aliyê Tirkiyê de hatiye dagirkirin niha di çi rewşê de ye? Ev mijarek sereke ye. Îro ro wek mamoste got ne mis alemê ji Îdlib tînî û tu Şamê tînî û tu Humus tînî û tu Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî. Li gor raporê we, li gor çavdêriya we. Alemê ji Filistîn tên, ji Libnanê tên, ji dewleta Tirkî tên, hinek ji hinek ji Tirkmana tînin, dixwazin şerê wek Kurda û Ereba ewro bira hev din. Ana îro ro kesên kesên ji Serê Kaniyê hatin penaberê vê yekê. Em xwe ku mafê mirov em kirin nav wan de ê ê ewraqên ewraqiyatê navê malê wan bûn mişandinê ji hinek munezemata re û ev xanî îro ro hat xira kir yek ketê. Îro ro yekî ji Filistînê hat kir xanî xaniyê wî de Duyola xaniyê min nema nema ê te yê. Ka bi çi rengî bi çi bi çi bi çi bingehê tu wî tiştî dike. Îro ro mamoste yanî mesela te guhertina demografî gelkî gelkî em ser sekinî û gelkî tişkê xetîr e. Îro ro yanî dixwazin te yanî Kurda. Ji van bajaran re jî ne. Ez ez dixwazim pirsa dawî birêz Xezna Ercem te ez bikim. Ji encama şerê Sûriyê diyardeya Kaptagonê û bazirganiya Kaptagonê û gelek rapor Sûrî bi nav kirin Komara Kaptagonê. Bû çavkaniya Kaptagonê madeya hişbir ji bo cîhanê bi giştî. Rewşa şerê wê jî derket hinek zagonên navnetewî dijî wê jî taybet derketin. Dikare ji ber ve ez çawa behs bikim? Ev ya Rast, Sûrî di rêjeya yekemîn de di Rojhilata Navîn de di mijara Kaptagon de derkete pêş, bi taybet piştî şerê Bakur şerê Sûriyê ku êdî pêş ket. Yek ji hîmên sereke ku rejîma Sûriyê pişta xwe dayikê Kaptagon bû ji mijara aborî de xwe li ser wê bi cih dike û weke wê weke Xeteriya DAIŞ'ê li ser Sûriyê çi bû? Kaptagon jî bi vî rengî ye. Ciwanên wê, civaka wê ji hev ketina wê di riya Kaptagon re tê kirin. Heme herêmên rejîmê, heme jî herêmên din yên di bin serweriyan jî bin dagirkeriya dewleta Tirk de eynî tişt tê meşandine. Çawa DAIŞ me got şerek yan jî xeteriyeke dersînorî ye, mijara Kaptagon jî mijarek bi vî rengî ye. Eger li gorî rewşa ku heye, datayên ku hene ku Her kes herî kêm li Bakur û Rojhilatê Sûriyê re bi vê re bide bistînê wê dikaribe xeteriya vê kêm bike. Di Sûriyê de, di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de danûstandinê tenê di aliyê emnî de dere bê vekirin wê heme aliyê herêmên di bin dagirkeriya dewleta Tirk heme aliyê rejîmê re ev cîranên Sûriyê dikaribin li ser xwe xeteriya kêm bikin. Taybetî Urdunê çend car yanî heta. Bi dehan caran rojane li ser sînorê Urdunê û Sûriyê şer heye. Di navbera ticarên Kaptagonê û di navbera leşkerên Urdunê bi xwe de xeteriyeke gelekî mezin e eynî di asta DAIŞ'ê de bi nav dibe. Belê, birêz Şêxmûs Ehmed, birêz Xizna Nebî, birêz Masûm gelekî spas ji bo beşdarbûna we di bernama taybet ya li dor 13 salên şerê Sûriyeyê. Gelek spas ji bo te. Guhdar, bînerên Dengê Amerîka li vir em digihêjin daboya programê xwe yî taybet li dor şerê Sûriyeyê piştî 13 salan. Ku hîn jî çare dûr e. Ez Zana Umer ji kampa Waş û Kanî li Hesekê bore bûm. Heya bernamak din bimînin di xêr û xweşiyê de.